Bi emrê Xwedê ji min mestir bû. Ji min mestir bû em ji dêhale Evdalî Komel baskê belê baskê şirketê da. Min sibê pezê xwe bir em bi pêkavlê Komelê. Min birê wê dê qederkî ma meyzan şivana pêşe şivanê hewa ku niha te û Rıdwan wezî biçûçik bû. Anî çiqa 12 ne gat me sêzdehê. û meyzan carkî pezê wan ta nebî me. Got şivano şivano. Got tabê çi? Min çim got pezê we da nebî me were pêşe pezê xwe. Got dem ji pezê ber de gûra me ta eyarê kir got ta behsa pêzek. Got çima wê me eyar kir me çi ji we kiriya? Got Xwedê Teala îro ji me re levaniya. Got çima Xwedê ji we lema çi ji we kiriya? Wallah me ta ji wî eyarî kinê eyarî kir dikay ew eyarî çile bûya wî digot bêxlê dê çile de nizanim. Ha me fêm kir ku wê li me xet. Me min jî rabû çûm ket me hela pezê xwe da. Ew dibê em ê girin. Dibê ne mezin û bîra wilo çikê nabe. Em ê wî girin. Sibehê saet haka heşt haka neh min li ber hevdin heta mexreba rişî. û serê tenê şênim min pezê xwe min berê wî da wî alî û min jî xwe da çika pê zebanî. Hengezî sibik bû, zehf sibik bû. Ha çi serê tenê şên wala pezê xwe da ew jî ber mir hat. Got na ta herê ku dê got ta xilas nabe ji vî lapê. Min jî da fikirê xwe em got gelo ez ê çi biqem ez ê va insane halo ez ê bezênim. Min jî rabû Tirkiyê xwe dereke bilind a. Zêde insanekî pê ve niker heriyê da. Min Tirkiyê xwe bir danî wir. Ew jî dibê halo çima me wî zatim kin. Ew şeş bûn wez tenê bûn. û ew weke niha tewr Rıdwan. Moran Tirkiye xwe bir nanê xwe danî ser min got heta gwazê û rabûyî dest hat me xwarî hê nehatin. Wilo hatin rabû du cara min çanteyê xwe da gir ji kevirê ha kevirê got halo. Min jî bir da mermiyê xwe danîne wê derê cem xwe ha vî biçimê. Ha halo. No, ez çûme serê latê. Ha min lingê xwe halo kir. Amerîka got lingê xwe avêtine ser wela me ta di wê latê da bêjin. Min dey nekir. A naştexile jî. Got wextê hûn ê me avêjin ma tê ştexil bê çi? Em hesabê xwe kiriya. Ez ji wan natirsim. Me me hedefa xwe girtiya. Wala mezan carekî ku aqlê me îro bana. Lê min zaf bêaqilî kir hingî qey aqilê her car we ne wek heba û hatin. Hatin dana latê di do hilgerehan yê sî heta xwedê qewet da min min danî kebir danî yê gulpêşiyê. Haniz enel bêdawî ket nel çengê got ay got gurma û dilatê de ket. Lê zaf lê bilind bû. Ku hak hak ku xwedê heş dilel maxê. Kîjan ev derê vanê bû? No no deriyê zêra. Wî deriyê zêra. Ha, min daniyê dî wala min wî jî da. Ku xwedê kim ku ez dilel maxê. Goxtê û nêm dilatê dine kine xwar. Ma ez li vê de girêdayê me ji wera. Min got ha li vê de sed mermiye li cem min a. Ha kibrê halo. Min daniyê siya jî wala min wî jî da, min heyfa xwe li wî jî hêlan û û bi nav ketim kebra. Gotî kebrê malê me dera bilind bin zêde diçin. Û heta ku kebrê min gihat tew avêtine wan. Avêtine wan û me got me dila tê dikine got laşê me hemû tevzan. Hingî wextê ku min zanîbane pêşî hemû hatiban her şeş heta hatiban nîvê ku ket got tamê şabana. Wala êdî kebir avêtine wan û û xwe bi xwar diberdan. Xwe bi xwar diberdan û min jî pezê xwe kir min pezê xwe dim aliyê baskî tîra dajot û bû piştî nîvê. Bû piştî nîvê pezê çû pişta şirketê wî alî û min pezê xwe vegerand û meyzan dîsa wê hatine ketine pêşiya min de. Got bê neqlî dê çi pêlan li xwe girê dim Xwedê ez nikarim her meydî wê derê ew ew ji cihê min derket em bê neqlê niza çi bikim. Û dîsa mîzan hat. Hat em dere gunha eskerî tê de nîn ev dera wîya lê em bê deriyê zêra. Hingî hê eskerî neket bê de bilind bû. Û hatin ew jî ji nav kabla hatin got Xwedê van hat. Bê neqle ez pîlanekî got dîsa li wa girên dim Xwedê bê neqle wê laşê min kesirêne. Û piştî esrê ye. Min jî rabû xwe hilda. Min got Xwedê wê divê dibe karibin werin. Wê divê dibe jî karibin werin divê sê ciha wê dibe her sê ciha ve karibin werine me. Lê min got herekê edî ez ê çûma vanî ez ê kebira ji xwe re çêkim. Her yekî li bara go hesêba gotê ve werin. Her yekî ew di do dihatin. Ew şeş bûn ez yekî tim. Her yekî di do pevre dihatin. Rabû di kevirê go hesêba go li gora qeweta xwe. Min yek danî vî milî yek danî vî milî û yê wilo û min got ya nîvî de ez ê bi kevira deyme we. Ez ê va ba dexin dirkim û yê hat ez ê bi kevira deyme we. Heval wilo hatine nîvê latê û dîsa me kevir ba dexin dirkir. Kevir ba dexin dirkirin got kura xwe bida pişta beltê got xwe dev kevirê mîjê ma kem mîjê ma a a a a ji cihan derêxin. Ma heqsız bûn. Heqsizî ma îşa heqsiziyê bû. Tirkan yok Tirkan. Wê neqlê jî wê neqlê jî min re dawa bir. Min re dawa bir û wîdî min de dîsa kevir ba dexin dirkir. Heta hatine min ê kişt. Hatin min ê kişt û dîsa hat me cihê xwe. Got heta rojekê em ta bigirin. Min got çi rojê hebe ke Kî cewab kî bûn te nas nakin? Şunu nas nakim. Ha ez hatim guê xwe berdanê dîsa xwarî. Guê xwe berdane ew der jî ha haloya weke vî kaşê bin mala me re wê direg û mirç. Haloya got do do hevdû girtin û diştexil heja weş bay felekê nîna. Ez xwe diştexil û wê dît xwe keş me diberde ka jî hay haloya. Ya Allah min got xwe destê tirsekî nedima ma te sibehê bi nêşt nez firavîn bixwim û nel tiştekî bikim ez ê tirseke tirs dima. Kevir dî el ber hem her yekî dikevir bara wa bara wa birne û kaşa û bin de kaş hak kevirek ya halu xindir kê çi binî kiş. Ege ew çem û kevir dar ji tê denînin hema wê dîrek çê kevir. Wala kevirê xwe hazir kirin û min tehb li wî da li wî da li wî da li wî da her yekî li bara wa û kevira xwe req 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 û li pay wa êdî nizanim na difirîn ne uçaqa bare bû ne teyare bare bû ne qila sonê ya û bêje hema qey nîv saet maye ji mexribê re. Qur'ana te xwendiye niza çilo diçûna alî vî alî aliyê rayî rastî. Aha got maxa min got me got me çi kirin got piçek kezeba dûrî me dineşt. War hasil got heta em rojê kitab bigirin min got çi roj hebe ke îro ye min got sibehê ba we neştiya gezek nan bixwim. Min got zê çim dêzî newa al aliyê nizêr bûn. Min got wela zên ha çim dêziyê we şewitênim. Got ma te ew mêrî hayî? Got wela ha zên ha çima şewitênim û mêrê qencî dî tê ê. Te kay dî tu bû ji babê xwe te hatî. Bi zê çi firmana weyînim. Heta niha wer karîbûn werin êdî şê bo xwedê çi qewin were zê kevira bo dexin dikim. Kevira zeh bûn. Wela me şeş heft dêzî bûn. Ma gir bûyî vekir bûyî vekir bûyî vekir bûyî vekir. Wela sivik sivik. Nezanim heqê wiha bû. Heq kirin. Wela ma got kuştina min digeran. Me heq kirin. Wela me agir ba vekir û dîsa hat me pêş qamilê wa û doman bi ser ket. Doman bi ser ket got bazameta xwedê ku mêr ku amêr e got mêrê weke wî nînin. Ata dû bînin got wela dû dît. Got heke min ji te re bêlên bila em serê kîrê te bin. Min got te ka min çi roja hebê wê ew ke îro ye. Wela çûn min ji bavê xwe re negot min negot dirûm ava. Sibehê ez çûme guhê havê dera cem vay xeskî mîzan birayekî ji we hat. Birayê we hat got çima te dêzê me şewta ne? Min got meseleyê nizanim tu diştexilî. Şeqamek danî min. Wextê şeqam danî min ez ê zafî dijwar bûm. Ez ê weke sûskê ji min ti kesî nikey bide bexwedê. Zilama şeqam li min nexist. Hema tişta got ji min ma û mêr bû zarî wî bêje qasî min bû. Hema kevirek halo kete destê me û ha ev gîzek. Ev gîzek zêde dizanê ku bêçiqa dijwar in. Heta xwedê qewet da me her bir gîzek me zan car kir xwedê got ay û min got qey tu zarok e tiştekî ji min nake min got erê zarok im tu li gewdê min nemîzîne. Wala serê te û bila xatirê babê xwe bê min got çima textê te şeqa min da ne xatirê babê xwe bû. Min got mêrikî qencî te şeqa me. Ha wala êvarê ez hatime malê Babê me nêtay bil min dî. Got çima te dêzî mala zenganê şewitandin? Min got ya got meseleyê zanê got no. Got nehatibûne bê dê got tê dêzî min got a min şewitand walla. Min got xwedê weke îro bane dabane va telefonê ha bê sibê heta êvarê. Got îro dabane çîke Anerê bi tîlyonê min ê perestand ba. Di wê Chicago hereketên min kirin û me ebeşelî derketim. Got naxwe çima te ji me re negot Xwedê me yê berda bane zerskê got li vê derê me yê çar pênc e got deqenê dê hew ba de jî ketibana. Êdî em bûne narê hev. De îro de siba de îro de siba û em dibê kezer tobê me û zengana. Em ê ser pirabînê de na em sê çarekin dîsa û ew jî şeş heftekin. Û wê rastê xwar min got hevalê xwe min got wela wê ê nema. Heme saetekî pirabîna xwe bixwin Xwedê zanim ê nema. Em didê hebûne bûne neyarê hev wê ê nema. Got na lo min got belê wela wê. Pezê wa jî weke bir û ku weke bir û wî rezê çîko dûrtir a. Vî rezê viyê deraha û guaçê kirin dûrtir jî bû. Em ê ser pirabînê de na hema weke bir û cehda kevin û mêzen dana cem ma û hat. Hem rabû ma xwarina xwe ma xwarina xwe rijand û min got herikî di diwar xwe bigirin. Em sê ne û ew şeş in herikî di dol ma. Û em bi ber hev ketin kevira. Dê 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 em çûne qonalat weke gon hatiş bir herê serê vê lataha. Em çûne ew di do me keve dê ne wa wê xikê xwe dê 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 em hatine rizdê. Min got ku Xwedê bi rizdê bikevin wê redama bin wê xwe talan û hene çî kenê xwe bera me wê ê redama bin. Nehêlim serê latê bikevin. Wê dî min got ku dawa bike ber we bikeve deyne wa. Wa bêşênin ku wa nêşênin wê serdestê mestênin. Dîsa em biçûk bûn ew mezin bûn. Ha Welê hevalê min mîzan xwe sist kir min got kuro kevira ba dexin derke. Kevira ba dexin derke li ku dawa dikeve bila bikeve. Ha wala kevir ba dexin derke. Kevir ba dexin derkir xin derkir xin derkirin me re dawa bir. Me re dawa bir û xwar dihat. Xwar de dihatî dîsa ke mesela vêya komelî em got em çi bikin? Dîsa kabil wê de hebûn. Kabil hebûn û min got zanî êdî em ê bê neqlê çi bikin. Êdî kevirê wê rehettir bûn ji wî dera. Kevirin hajbayî gunda yê berê ha şedayê çikê hal û şedayî bûn. Me do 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 wila me birin dîsa û me bi ser wa dê dîsa xindir kirin. Êdî vê neqle heta bi nava zenga bazdan serekaş bû. Û êdî heta kevir pay wa çûn heta bêjim gund dihatin. Ha kaşî halê bû. Ha û kurê me got qey ema reda va birin got Xwedê dîsa reda me birin. Êdî çi qas serê hefteyekî dera ku der bil me dihatin dihatin me got em lebixin. Êdî malima me ne pîlane me ne me nikarîba got rastê di me re reda.